Belê, li ser înîsiyatîva Doktor radiwestin, niha Doktor bi xwe Ebdurehman Mişo, pisporê nexweşiyên dil û hinavan li gel me ye da ku bêhtir ji me re behsa înîsiyatîva xwe bike. Doktor hevdema te baş be. Eger destpêkê ji me re behsa înîsiyatîva xwe bike. Ser çava gelekî bi xêr. Kerem bike. Dema we baş be, ev ne mubadelek me min ji cem xwe derxistiye û hingî xelkê me feqîr bûne û hingî belengaz bûne. Min got ez ê ji cem xwe ez ê ev şehîdê ku di ber me de xwîna xwe dirişênin, şehîdê daniye şehîd hemû yanî çi ereb bê û çi kurmanc bê û çi fila bê û çi yê vê dê bê û çi yê yê Kurdistan bê ku dê bê şehîd hemû jî li cem me yanî cihê cihê serbilindayînê ne û em nas sonda me bi serê waya. Yani şehîd şehîd şehîdê me hemû kana. Ve ji ev na bendê ewil yê pêşî min gotiye cemî şuheda. Şuheda heyva rojiyê hemû belaş in. Û piştî heyva rojiyê sala jî meîna wan nîvê meînê ya. Min gotiye nîvî ya. Ya dowa gotiye ev na yê go haca ihtiyacat xasa. Ihtiyacat xasa weke evê go zerikî evê zerikî dibin ji sêrojî. Evê ku hinekî aqilê wan ne mezbût e û hinekî cismê wan ne mezbût e. Yê mengolî jî hinekî aqilê wan ne mezbût e û cismê wan jî ne mezbût e. Evê dibêjin ev hacat el-ihtiyacat el-xasa, zû el-ihtiyacat el-xasa. Evê halo jî ne meîna wan ê ji roja ez xericî ve ev sih sal e teqrîben ez xericî hê ne meîna wan min nestandiye û îro jî ez nastînim û ez misteqbel jî ez nastînim. Ya sêya evê ku evê penceşêr bûye Çi yekê ji we ku hatin curatê kîmawî bisênin, çi li cem min bê li îyadê bê, çi li misteşfê bê, ev na hemû jî em ji ez ji we nasênim, ez ne niha ji we nasênim û ez li misteqbel jî ji we nasênim. Yanî ev musahemeka min e, ev mubadereka min e di ji bo gelê min e, ji bo vayê vayê mayî. Yanî ev na ev yanî ez karim vê bikim. Ez dixwazim hinekê dî jî weke min bikin yanî. Heka textorê hevalê min bin, heka ticar bin, heka cemîyat bin, em dixwazin alî hineka bikin. Her hinek ji me cihê xwe de. Belê, ji xwe em destxweşiyê li karê te dikin li ser vê însiyatîva ku tu pê re bûye. Gelekî spasiya te dikin li ser vê yekê destê te sax be. Doktor, ji xwe yanî te behsa gelek nexweşiya kir, te behsa nexweşiya penceşêrê kiriye, te behsa Mutelazime Down ew kesên mengolî nexweşên zikmakî ku bi wan re ne teşewihat xuluqiyê. Yani eger çimer bêje li niha li Rojavayê Kurdistanê nexweşiyên ku bêhtir hene belav bûne çi ne ew ew nexweşî rêjeya vê nexweşiyê çi qase ye gorî texmîna te? Ya bêhtir penceşêr gelek li vê dê peyda bûye. Yanî hingî cewê me ne mezbût e û cewê neftê ye û cewê gazê ye û semad û erda me û yanî ne hewa me paqij e û ne erda me paqij e û ne ava me paqij e. Ya tiştekî me yê wilo tiştekî nîne penceşêr gelek mentiqê de gelek çêbûye û heta ku çine Şamê ya pare bi dest wa dikeve ya bi dest wa nakeve û ya bi basa diçin û ya derman heye ya nîne. Em bêjin wextê hûn çûne Şamê curatê xwe bênin yê çar heyva bênin. Ji bedla hûn her heyv herin hûn ê her çar heyva çin. Ez ê li vê dê dima we, li Misteşfa Selam, ez û hevalê xwe em ê li vê dê dina we weke çilo li Şamê tê tebiqandin em ê li vir tebiqênin û bê eyê tekalîf ser ku nexweş bikelfê. Ewe jî ezab e û tanê jî em ê ser wan wefirênin yanî çûna Şamê her meh gelekî mukelîf e. Yanî belkî milyonekî bikelfê heta her rû werin û heqê teyarê û heqê basa wan ê. Yanî me xwest em alî miletê xwe bikin şêrekî wilo. Min ji ev mubadela min derxistiye û ez ê niha bi mixabiran re jî iştexilim, belkî mixabir jî tehlîlê wan nê jî ya belaş çekin yan nîvê heq çekin. Û ez ê niha bi seydelîna jî iştexilim, belkî seydelî jî dermanê wan kêm kin. Doktor yanî derman peyda dibin yanî nexweşên ku nexweşên penceşêrê bi taybetî yanî hemû derman peyda ne henin nirxê wan çawa ye? Giran in yan na? Na derman Derman di vê dê nîne, derman hemû ya li Şamê ya, hemû li Şamê ya, li Meşfa Beyrûnî ya. Vêce divê her heyv yê petê şerê divê herê Şamê. Ji ber da ku her heyv herê, bila curatê xwe sê heyva, çar heyva, pênc heyva, şeş heyva bila bêne. Em ê her heyv jê re tebiqênin, çilo li Şamê tê tebiqandin em ê li vê dê. Ji ber ev ne ku em ji wan re tebiqênin hat mala da. Wextê li mala hinek ji wan divereşin, hinek dexta wan dinizilê, hinek xwe didin, hinek zur'eyê nahemlênin. Wextê bin îşrafa textoriyê de bê û di misteşfê de bê û yek guhdarê wa bê, nahêlê îxtîlatat çêbe, nahêlê tiştek bare çêbe ji xwe hemû esil xwe de ya. Bes wextê textor bê çêtir e wela li mal tê dermana bidê wanê. Ya perê Şamê û Şam gelek muklif e. Derman xwe vê dê nîne. Em bi Şamê re ştexilîn û bi dektor bi Qamşo re ştexilîn. Belkî hesata dermana penceşêrê bişêne ji me re. Ji xwe wextê bişêne ji me re em ê dermanê jî cem xwe tê de. Bêje ev tiştekî tabiê hikûmeta Sûrî ye. Ne tabiê îdara zatî nikarê dermana bêne yan cihê wê dermana nîne û derman jî gelekî hur gelekî biha ne. Doktor ez ê dîsa vegerim ew nexweşên ku te behsa wan kirine ew kesên ku tûşî mutelazime Downên yan jî bi zikmakî tûşî nexweşiyên çeste teşewuhat xuluqiyê ne. Yanî pêwîstiya wan mehane bi çareseriyê heye yanî divê her meh werine cem doktor û em bêjin pêwîstiya wan bi derman heye? Tanê ewê wilo yanî wek sê nexweşiyê sereke ne. Yek jî eva Mengoliya tena zirdaw ne û yek jî yek wextê zikmakî çê dibin û cêna wa kêm dibe neqs ekser cê dîmaxiyê bar çê dibe û yek jî yereqan newewî wextê ku zerka wanê bi ser ji deha dikeve. Ev her sê hin aqlê wan e mezbût e û hin cismê wan e mezbût e. Ê evê halo ez ji îyadê ji wan re daniye ne dor heye se dorê jî nasekinin û meîna wa jî nîne. Evê halo em ê divê em ê gelekî guhdara bin menaeta wa kêm e û îndîmaca wa bi miştê me re nîne. Yanî divê em îtîbar bikin yekî mengolî di gundekî de bê weke weke her maleke yekî mengolî tê de bê. Divê ew gund hemû he jî hebê. Ji ber mimkin şikandinê bikê mimkin serê xelkê bişkênê mimkin yanî ewna aqil ne mezbût e û cism jî ne mezbût e. Yanî divê mujteme bê em seqafet li ena em hilênin, em seqafe seqafê mujtemeyî em beynin. Divê em hemû alîkar bin, em hemû bi hevdû re em vayê hanê bihilin ku di nav mujteme de ku yanî berdewam bikin. Berê careke din destê te sax be li ser vê mubadere însiyatîva ku tu pê re bûye weke alîkarî ji bo nexweşan. Zor spas ji bo Doktor Ebdurehman Mişo pisporê nexweşiyê dil û hinavan tu mêvanê me bû. Zor spas li ser amadebûna te.